Ev 25 sal ez vî karî dikim ê sûs û te mirindî. Hîn bavê me ev kar dikir û ez jî karî berdewam dikim. Sûs hezirkirina wêna sê saeta te têxe nava tê bibexîne bi avê tê bineqehîne tê biretibîne şolê sê saeta tu dixin nav çewal de. Hinek karbonat jî davê nav ne gelekî û tu dixin nav çewal de û tu dixin catkê de û hêdî hêdî av ser dike heta giran dibe. Her kîlok teqrîba 15 kîlo 15 kîsa çêdike yanî şolê Her kîlok deh selahîne, 15 selahîne heseb giranbûna îna. Evaya di rojiyê de wek dibêjin derman e û çikî gelekî kevn evaya. Yani ne ji eyamê min de û eyamê hîn zû de ye. Berî rojê ez ser pişta xwe li vê dikê difiroşim. Kum û çekin û qedeha ez difiroşim. Hîn eyamê qedehe pênc werqe bû ana ca qedehe wê bi heza werqî.